Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Ji bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoyê Rya Teze ji bajarê Moskowayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftê zanyar û karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernameyê me îro ye li ser xebata Înîsiyatîva Serxwebûna Kurdistanê, herwiha li ser mijarên Serxwebûna Kurdistanê, li ser rewşa siyasî ya niha li Kurdistanê, derbarê helwesta dewletên herêmê, bi taybet Tirkiye, Îran, Îraq û cîhanê di pêvajoya serxwebûnê Başûrê Kurdistanê. Di vê derbarê de me xwest şovên berdevkê înîsiyatîvê, rojnamevan û siyasetmedar Abid Gurses raberî radyoguhdarên xwe bikin. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasçeva bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê birêz Abid Gurses. Abid Gurses sala 1957an Bîdlîsê ji dayik bûye. Ewî teknîsyaniya ziraatê, îdare û muhasebê xwendiye. Nîvê salên 1970 de di nav tevgera rizgariyê de cî girtiye. Piştî serhildana eskerî ya 12 Îlonê 1980 ji bo ku nekevin îskençeyê û hepisxanayê Tirkan, meha Nîsanê 1981 derbazî Rojavayê bû. Nêzîkî çar salan Sûriyeyê ma, demekî nûnerê rizgarî bû. Di sala 1986an de gel hine hevalan rojnama Kurdistan Press û Ajansa Nûçeyên Kurd damezirand. Redaktorî, rojnamevanî û rêvebiriyê kir. Ev demekî dirêj e, ji deh salan zêdetir e nivîsên wî di rojnama û malperên kurdî weke Gilawêj, Rojava Kurdistan, Kurd Înfo, Rojava Kurd Rizgarî, Rûpêla Nû, Kurdistan 24 û hine ciyên din de hatine veşandin. Demek dirêj e qasî 600 salan Aso TV'yê de gel Cemal Batû, Dara Bîlek, Keya Îzol û hinek kesên din re bûyerên Kurdistanê şirove dike. Birêz Abid carna bi kurdî carna jî bi tirkî dinivîsîne. Par payîzê gel deh 12 rewşenbîrên Kurd yên Swêdê şer çar perçeyên Kurdistanê, peydakirina piştgiriya pêvajoya serxwebûnê Kurdistanê, xebateke sosyal medyayê li dar xistin. Înîsiyatîva Serxwebûna Kurdistanê ne girêdayê partiyeke siyasî ne jî li dijî tu partiyeke siyasî ye. Armanca wê bi tenê piştgiriya serxwebûnê başûr e. Ser înternet medya sosyal wan dixwest wek pêlek mezin piştgirî berhev bikin. Înîsiyatîvê da zanîn ku mafê serxwebûna Kurdistanê û ji bo Kurdan bangewaziyê yektiyê kir û got, Em hêvî dikin ku hemû aliyên siyasî, olî û neteweyî, saziyên resmî û sivîl nakokiyên xwe daynin alîkî û di vê prosesa serxwebûnê de hev di bigirin, bi yekdeng û yekhelwest bin û prosesa serxwebûnê bigihîje encamekê. Birêz Abid re ji stûdyoya Radyoyê re teze ji Stockholma paytextê Swêdê re em bi radyo-telefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr birêz Abid, spasiya te dikim ji bo beşdarbûnê di bernameya Civak û Siyaset de. Gelekî spas, mala te ava, destê we sax, welatekî dûrê Kurdistanê de ji bo Kurd û Kurdistanê hûn programekî rêve dibin, destê we sax. Birêz Abid, dixwazim pirs bikim çima Înîsiyatîva Serxwebûnê hate damezirandin û çima bi wî navî? Belê xwişka hêja, prosesa pêvajoya tevgera rizgarîxwaz a li Kurdistana Başûr gihiştiye qonaxekî, merhaleyekî. Ji serxwebûnê pêwetir tu rê alternatîf pêşiya Kurdistana Başûr de nîne. Li gor qenaeta me ji aliyê rewşa hindirû, heremî û navneteweyî rewşa serxwebûnê guncaw e yanî musaîd e. Îca par va çaxa Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî mesele serxwebûnê de tinê wî gelekî ron û eşkere ye. Gelek cara peyamên wiha dabûn lê mixabin piştî hicûma DAIŞ'ê ev proses piçekî texîr bû. Lê piştê ku pêşmerge xwe tev da û pişta DAIŞ'ê şikand par va çaxa êdî diyar bû Dora Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî ew xeta serxwebûna Kurdistana Başûrê dixwaze weke muhaserekî mezin heye. Dewletên ku Kurdistanê dagîr kirine yekser û we û dost û hevalbendê wan. Ji binî ve dixwastin vê prosesê têk bidin. Me jî çend Kurdê ji parçeyên cuda yê Kurdistanê li Swêdê em dimînin. Me got em însiyatîfekî wiha dest pê bikin, qenebe li ser înternet, sosyal medya em ê bikaribin piştgiriya Kurdên cîhanê bidin diyarkirin. Di vê meşê de Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Serok Barzanî û ew hêzên ku serxwebûnê dixwazin, bêguman faktor û aktorê esasî ya prosesa serxwebûnê miletê Kurd e li Kurdistana Başûr û hêzên siyasî ye li Kurdistana Başûr, Pêşmerge ye, Wezaret e, Serokatiya Herêm e, lê em jî weke Kurdên dinyayê de em ser rûyê dinyayê bêlav bûne, em jî piştgiriya xwe, desteka xwe bidin nîşandan da ku ev gav gavekî çarenivîs e, qederî ye ji bo miletê Kurd. Weke saleke ev înîsiyatîf hatiye damezrandin, heta niha gorî we xebata saziyê ya herî giring çi bûye? Peyam û daxwaza we herî dawî, herwiha planê we yên paşerojê çi ye kek? Xwişka hêja, zanî înîsiyatîfa me, niyeta me ew bû ku înîsiyatîf bigihêje milet. Dinya hatiye guhertin, Kurd jî hatine guhertin, teknîka dinya jî hatiye guhertin. Berê ji navçeyekî heta navçeyekî dî xeberekî diçû heftekî wext digirt, carna mehekî wext digirt. Lê niha bi saya serê teknolojiya pêşketî, teknolojiya înformatîv em dikarin bigihîjin her kurdekî seranserê dinyayê. Niyeta me ev bû ku ev gav, ev hemle bibe gavekî berfireh. Lê mixabin tenê derdora kesên elît de ma. Heta niha nêzîkî hezar îmza berhev bûyne, tu ji vê hezar îmzayê lê binêrî, 99% wî însanê rewşenbîr in, hunermend in, nivîskar in, însanê bijartî ne yê, însanê elît in. Halbûkî mesela me Mesela gel e, mesela milet hemûya ye. Bê guman em ne me hemû partiyên siyasî yê Kurdistanê agahdar kirin. Lê ew însiyatîfa me ne bin emrê partiyekî de bû, ne li dijî tu partiyekî de bû. Aliyê medya û çapemenî de li gor qenaeta me medya Kurdistana Başûr Zêde nebe jî eleqekî baş nîşan da. Nûçeyên ser însiyatîfa me belav kirin hem televîzyonê xwe de, hem malperê xwe de, hem rojnama xwe de. Lê qasê ku me dixwest, qasê ku em li bendê bûn pêk nehat. Belkî em bi xwe jî zêde însiyatîf, kesên ku însiyatîfê de cih girtibûn zêde aktîv neşixulîn. Lê bi avakî gehişte armanca xwe. Ew çi bû? Em divê li her tiştê de benda hikûmeta Kurdistanê, benda partiyên siyasî nemînin. Bêguman ew esas in ji bo rêvebirina Kurdistanê. Lê em wekû xelk, wekû gel em jî dikarin tiştna bikin. Lê mixabin nav miletê Kurd de ew edet, ev tradîsyon cihê xwe negirtiye, nerûniştiye. Me kevirekî biçûk avête behrekî mezin de, behre bêje behra Wanê hinek pêl da yanî. Ew ê me niyeta me jî ew bû. Ez bawer im armancekî zelal e serê her kurdekî de heye. Bêguman ew însanê ku îmza kirine gelek însanê girîng in nav civata Kurdistanê de. Belê. Yanî ew ê ku îmza kirine em bêjin Îsmaîl Beşîkçî ye, Doktor Sosyolog Doktor Îsmaîl Beşîkçî ye, Hunermendê bi nav û deng Civanê Haco ye, hunermend Birader Misûkî ye, artîst û rewşenbîrê me Kurdê li Swêd hene, parlamenterê me hene li wir, siyasetmedar îmza kirine, nivîskar îmza kirine, wek em bêjin zimanzan weke Reşo Zîlan îmza kiriye, ressamê herî meşhûr ê Kurde Kak Siyabend Kaya îmza kiriye, gelek nav hene ez karim bijmêrim. Kek Abid çawa û pê dizanin îro Başûrê Kurdistanê gihîştiye pêvajoya dewleteke serxwe. Birêz Mesûd Barzanî heftê Hezîranê referendûma serxwebûnê roja 25 Îlonê ragihand, Herêma Kurdistanê ber bi referendûmê ve diçe û giringiya ragihandina serxwebûna Kurdistanê dema niha de tu çawa dinirxînî gelo? Xwişka Delal, biryara partiyên siyasî ku ekseriyetê wan hemû tê de piraniya wan hazir bûn, amade bûn, divê em destê xwe deynin ser wîjdana xwe qise bikin. Niha mesele serxwebûnê de helwest û ew ê Kak Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê pir ron û eşkere ye. Motorê esasî Kurdistana Başûr de Partî Demokratê Kurdistan Yekîtî Niştimanê Kurdistan in. Roja cephe Kurdistanê ava bûye heta îro navbera we şer jî derket, şerê birakujî, şerê xwekujî jî derket, lê dema Partî Demokrat û Yekîtî Niştiman destê xwe bidine hev kesekî nikare ber bisekine ji ber ku ew ekseriyeta miletê me jî temsîl dikin. Civîna heftê Hezîranê de Partî Demokrat, Yekîtî Niştiman hemû partiyên dî amade bûn, tenê du partî amade nebûbûn, Goran û Komel. Ew jî cidiyeta vê prosesê têbigihîjin, fêm bikin, ji ber ku mesele ne Partî Demokrat e, mesele ne Mam Celal e, ne mesele ne Kak Mesûd e, mesele serxwebûna Kurdistanê ye. Vê civînê de biryara referandûma serxwebûnê hate girtin. Yanî îlla roja pey referandûmê de bawer nakim Kurdistana Başûr serxwebûnê îlan bike. Ev e prosesekî ye. Lê çi ye? Ji bo diyarkirina raya miletê Kurd, ji bo raya giştî ya dinyayê, ji bo nava Iraqê de, Rojhilata Navîn de ew îradeya xwe nîşan dide. Miletê Kurd ber bi serxwebûnê de îrade nîşan dide. Serokatiyê siyasî, hêzên siyasî, Hikûmeta Kurdistanê, Serokatiya Kurdistanê, Parlamentoya Kurdistanê mesele îlankirina serxwebûnê de wê çawa gav bavêjin, hikûmeta merkezî Iraqê re çawa li hev bikin, tehdîdên ku li ser wan hebe li ber wan tehdîdan çawa rawestin, li seranserê dinyayê de kîjan dewlete re îtîfaqê bikin, li mintiqa Rojhilata Navîn de bi kîjan dewlete re îtîfaqa bikin, piştgiriya wan bigirin. Yanî serxwebûna Kurdistanê xwişka delal naşibe welatekî dî. Doza miletê Kurd, tevgera rizgarîxweza miletê Kurd li seranserê dinyayê de naşibe tu tevgerekî, hereketekî rizgarîxweza, azadîxweza dinyayê. Ji ber çi? Kurdistan welatekî ye çar pênc parçe bûye we Rizgariya Kurdistanê, serxwebûna Kurdistanê parçeyê herî biçûk de, bajarekî de jî be gelek dewleta eleqedar dike. Kî ne ev dewlet? Tirkiye ye, Îran e, Sûriye ye, Iraq e, dostê wan in. Bêje tenê 22 dewletê Ereb e hene. Bêje tenê nizanim çend dewletê Tirkî hene, Tirkî Cumhuriyetler dibêjin, komarên Tirkî. Û çiqa dostê dewleta Îranê heye. Yanî Kurd Doza Kurd û Kurdistanê, serxwebûna Kurdistanê ne tenê Rojhilata Navîn dihêjîne, li hemû dinyayê dihêjîne. Wilson wextê xwe de prensîbên Wilson Kurdistan lazim bû azad bibe. Li gor lihevhatina Sevr lazim bû Kurdistan azad bibe, ne weya Kurdistanekî serbixwe çêbibe. Lê mixabin dewletên mezin hingî Ji sebebên cuda ev piştgiriya ku destpêkê de nîşan dabûn ji bo Kurdistanê ber xwe guhertin. Yanî ez dixwazim bême nuqtekî. Bêguman netîceyê şerê yekemîn a dinyayê, bêguman şoreşa Oktobrê gelekî aliyê negatîf tesîr kiriye ku Kurdistan bûye çar parçe nebûye xwedî dewlet. Yanî niha dinyayê de miletekî 40 50 milyon be, tenê Kurdistana Iraqê de şeş heft milyon be. Tu mafê wî nebe dinyayê de qebûl nabe. Welhasil eger em bêne ser mesela xwe, serxwebûna Kurdistanê naşibe ew komarên ku piştî rejîma Sovyetê ji holê rabû dewlet derketin meydanê yan jî Yekîtiya Almanya yan jî welatên Afrîka Reş yan jî Latîn Amerîka, Filîstîn na. Doza Kurd û Kurdistanê, rizgariya Kurdistanê, serxwebûna Kurdistanê unik yanî mustesna yanî nadîde Nehatiye dîtin bê emsal e. Ji ber vê yekê divê em Kurd hemû ev firset caran nayê. 500 sal berê mîrektiyê Kurda wextê em bêjin navbeyna Şahê Îranê Sultanê Osmaniya de nikarîbûn yekîtiya xwe pêk bianîne û hingê bûn 11 mîrek, piştre bûn 40 mîrek, piştre bûn 101 mîrek, mîrektî jî nema, muxtarî jî nema, gundek jî nema. Sed sal berê eynî firset hatibû, Kurdên mezin, Kurdên ku nav xelkê de tesîra wan hebû, ez behsa Kurdên Osmanî dikim. Yanî Kurdên Iraq û Kurdên Sûriye jî nav de bû. Ê gotin îro xelîfeyê misilmane ketiye bin xetera ewê de kafira de, em ê destê wî neberdin, em ê piştgiriya wî bikin. Yanî sed sal berê jî Kurdê me firsetekê revandin. Îro ev firset hatiye ber deriyê me. Divê em miletê Kurd, hêzên siyasî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê, hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê dev ji vê firsetê neberdin ji ber ku ev heqê me ye. Kurdistan welatê me ye. Serxwebûn jî mafê me ye. Eger miletê Kurd aliyê serxwebûnê de, referandûmê de îrada xwe nîşan da, raya xwe da, dinya jî li ber bisekine, Kurdistan dê bibe serbixwe. Birêz Zabit, li van rojên watedar û dîrokî dema ku roja referendûmê ji bo serxwebûnê hatiye elamkirin, bi nêrîna te dibê çi bê kirin ji aliyê Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê de dijîn, partiyên siyasî, em çawa dikarin alîkariyê bidine vê prosesê, vê pêvajoyê? Xwişka delal, li gor qenaeta min, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê, Partî Demokrat û Kurdistanê, Yekîtî Niştimanê Kurdistanê ji bo hemleya, ji bo hingava. mezin referandûma serxwebûnê zêde amadehî nekirine. Diyar e. Lê em her tiştî de jî em nikarin gilî û gazinda bikin. Em wekî Kurdên cîhanê li ku derê bin, dixwazî li Georgia, dixwazî Bitlîsê, dixwazî li Qersê, dixwazî li Ottawa, dixwazî New Yorkê yan Stockholmê hîç ferq nîye. Em dikarin ji aliyê xwe de, nav miletê xwe de ew hêzên ku, ew xeta ku, ew îradeya ku serxwebûna Kurdistanê re ye, pişt bidin, mil bidin, bi quwet bikin, bi hêz bikin. Vêca rêyê wî gelek in. Propaganda ye, sosyal medya ye, axaftin e, maqale ye, program e, panel e, debat e. Wek ne tenê nav Kurda, dostê Kurda da jî. Çima Georgia nebe dostê Kurda? Çima Swêd nebe dostê Kurda? Çima Norwêj nebe dostê Kurda? Ji ber ku em miletekî mazlûm in. Me neheqî li tu miletan nekiriye. Me dawa erdê tu miletan nekiriye. Em dixwazin ser erdê bav û kalê xwe ku beriya ku Cumhuriyeta Tirkiye çêbûbû, beriya ku dewleta Iraqê hebû, beriya ku Sûriye navê wî hebû, beriya ku dewleta Faris ya ku îro heye, Kurdistan Kurdistan bû. Welatê me bû, welatê Kurda bû. Em dixwazin ser erdê miletê xwe û welatê xwe em bibine xwedî dewlet. Vêca konkret pêşniyarê min ew e ye bila Kurdê me yê Başûr jî partiyên siyasî, hikûmet, vezîrên wan, mesûlên wan, hemû medyayê wan bi taybetî divê Kurdên cîhanê hemû bi wan re ne. Divê bizanibin. Li gor vê jî lazim e peywendî û têkiliyê xwe berfireh bikin. Cenabê te pêşeroja Başûrê Kurdistanê piştî referendûmê çawa dibîne û gelo vê Kurd karibin bigihînin mafê xwe? Xwişka Delal, niha weke destpêkê de min got, li gor qenaeta min rewşa daxilî guncaw e. Kurdistan, hikûmeta Kurdistanê, civaka Kurdistanê mukemel e? Na, ne mukemel e. Rûsya çend sal e dewlet e? Rûsya mukemel e. Problemê Rûsya nînin, hene. Ermeniya çend sal e dewlet e? Ma problemê Ermeniya nîne. Tirkiye çend sal e dewlet e? Problemê Tirkiye tu Kurdistana Iraqê re bidê ber hev, problema Tirkiye zêde ne yan Kurdistana Iraqê zêde ne? Qe nebe Kurdistana Iraqê de Kurd, Ereb, Tirkmen, Aşûr, Kildan, Êrmen weka bira dijîn. Îca pêşeroja Kurdistana Başûr ronî ye. Tehdîda ku li ser Kurdistana Başûr heye, tehdîda Îran e, Tirkiye ye. Ew dewlet hem eşkere vekirî hem jî veşartî û bi rêya nokerê xwe dixwazin vê gava dîrokî bidin sekinandin, pûç bikin. Lê nikarin bikin, ew xeyal e. Dinya berê bi wan re bû. Dinya îro ne bekçiyê notirvaniya Îranê dike ne jî notirvaniya Tirkan dike. Tu çawa difikirî rewş û derfeta Rojhilata Navîn û cîhanê bi taybet ya Îraqê dest de gelo ku Başûrê Kurdistanê ber bi serxwebûna xwe here? Xebatên Serok Barzanî yên ji bo damezrandina dewleta Kurdistanê çawa dinirxînî? Xwişka Delal, prosesa serxwebûna Kurdistana Başûr dikare demekî kin jî bajone, dikare çend sala jî bajone. Dikare hin qonaxa re jî derbas be. Ya herî muhim, herî giring û Kak Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê zêde li ser disekine, Partî Demokrat Yekîtî Niştiman jî li ser disekinin, raya min jî bi wa re ye, divê ev hengava bi hikûmeta merkezî ya Iraqê re bi rêya diyalog û muzakereyê bê avêtin. Gava rêya muzakere û diyalogê hebe, Tehdîd û tedaxula Tirkiye û Îranê mînîmalîze dibe, kêmtir dibe. Heqê wan namîne, meşrûîyet namîne. Ew yek. Du, Iraq, tarîxê de dewletekî Iraq, civatekî Iraq çê nebûye. Kolonyalîstê Îngilîza Iraqa sê parçe bi zorê kirin dewletekî. Ew dewlet hevdu negirtiye, bi hev re nekeliyaye, nekelijiye. Yanî Şîa bi serê xwe ne, Sunna bi serê xwe ne, Kurdistan bi serê xwe ye. Weke sê welatê cuda ne. Yanî carna Amerîkî, Îngiliz û Rûsya dibêjin Yekîtiya Iraqê, Tirkiye û Îranê dibêjin Yekîtiya Iraqê. Yekîtiya Iraqê nemaye. Praktîkê de Yekîtiya Iraqê nemaye, Yekîtiya Sûriyê jî nemaye. Xebatên Serok Barzanî vê prosesê de rola wî pêşengiyê lihevanînê heye. Mîsyona wî heye. Ez Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ne bi tenê weke Serokê Herêma Kurdistanê hesab dikim. Bêguman pozîsyona wî Serokê Herêma Kurdistanê ye. Lê ev mîsyon ser milê wî ne. Lê daxwaza serxwebûnê em nikarin hesaba Kak Mesûd, Serok Mesûd Barzanî yan Partî Demokrat yan Mala Barzanî hesab bikin. Pêşmergeyekî Germiyan jî, endamekî Goran jî li mintiqa Behdînan jî û kadroyên Yekîtî Nîştiman li Kerkûk jî qasê. Pêşmergeyekî mintiqa Barzan serxwebûna Kurdistanê dixwazin. Serxwebûna Kurdistanê daxwaza miletê me ye, daxwaza hemû partiyên Kurdistanî ne. Ew problemê ku navbeyna hin partiya de hene, ewana ne tiştê esasî ne. Tu partiyekî Kurd nikare li hember gava serxwebûnê raweste. Eger raweste li ber tarîxê de rûreş dibe, nayê şûştin, nayê paqijkirin. Baweriya te heye birêz Abid ku aliyên siyasî yên neteweyî, olî û saziyên resmî ji dîvander yakî nakokiyê xwe bidin alîkî û di vê prosesa serxwebûnê de bi yekdengî yek helwest derkevin. Divê çi bê kirin seba ku prosesa serxwebûnê bi wayeke aram bigihîje encamekî serkeftî? Ez bawer im Partî Demokrat Kak Mesûd, Yekîtî Niştiman, Serokatiya Yekîtî Niştiman ji bo yekxistina mala kurdî gelekî mihawile dikin, dixebitin. Em jî wekî kurdên cîhanê em dikarin zext bidin ser ew kes û grûp û partî û rêxistin ên ku dijî vê hingavê derdikevin, em ê zext deynin ser wan. Divê em zext deynin ser wan. Çê nabe. Eva ne tiştekî keyfî ye. Ev ne mesele keyfî ye. Ev mesele qederê ye. Mesele çarenivîsê ye. Yanî 500 sal berê ew firset destê me çû, 100 sal berê çû, îro jî em ji bo xatirê hineka, ji bo xeyda hineka, ji bo em tatmînkirina hineka em nikarin dev ji vê hengava tarîxî berdin. Çê nabe. Îca ez dibêjim vê prosesê de propagandayê Kurda ne ji bo partiyekî, ne ji bo serokekî be. Propagandayê Kurda ji bo gava serxwebûnê be. Ber ku daxwaza serxwebûnê daxwaza xewn û xeyala miletê Kurd e. Miletê Kurd eva 200 sal zêdetir e ji bo serxwebûnê bi milyona şehîd de ye, bi milyona qurbanî de ye. Miletê Kurd bedelekî pir mezin de ye. Dinyayê de miletekî nîne, tune ye, emsalekî tune ye ku weke miletê Kurd ji bo azadî serxwebûnê bedel daye, qurbanî daye, nîne. Eger hebe bira derkevin em mineqeşe bikin. Îstatîstîk li ber desta ye. Birêz Abid, biryara referendûma serxwebûna Kurdistanê li cîhanê deng da. Welatên cînar û ya cîhanê jî hêdî hêdî helwesta xwe nîşan didin van rojan. Serokatî û xizmetkarê dîplomatîk ên welatên Ewropayê, Amerîkayê, Rûsyayê, Tirkiyê, Îranê, Iraqê ser serxwebûna Kurdistanê yanî bi yekdengî û bi yek rengî bertek didin. Helbet wan dijî perçebûna Iraqê ne û divên her gava bo serxwebûnê dibê gel Bexdayê dibê rûnên bişêvirin. Herwiha wê jî dibêjin niha ne dema referendûmê ye, dema şerê dijî DAIŞ'ê ye yanî her dem manîkî sebebek dikare derkeve holê. Lê bi nêrîna min pêşiyê dibê civaka me, civaka Herêma Kurdistanê hîn bibe ku xwe di cîhanê de statuyek cuda bibîne û ya duyamî jî ji bo partiyên siyasî yên Kurdistanê dev ji berjewendiyê xwe berdin û zêdetir bala xwe bidin ser erkên daha giring pêvajoya pîroz ya serxwebûnê. Gelo hêvî heye ku partiyên Kurd yên siyasî ji bo çareserkirina pirsgirêkên siyasî li hev bikin, derbarê de ra û nêrînên te çi ne? Destê xwe deynin ser wîjdana xwe qise bikin. Derheqa gava referandûma serxwebûnê de helwesta hemûyê partiyên Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê jî baş. Aliyê PKK'ê de hinek nezelalî heye lê mesela ser navê HDP Osman Baydemir beyanekî pir eşkere da û ser navê PKK jî Cemîl Bayik ew jî beyanê wî ne xirab bû. Ne gor dilê Kurda bû lê ne xirab jî bû. Ew bi xwe jî dibêje çênabe kes li hember gava serxwebûnê derkeve. A yanî niha em destê xwe deynin ser wîjdana xwe. Ber ku ew daxwaz di dilê her Kurdekî de heye. Ew yek. Du, mesele dewletên ku serxwebûna Kurdistanê qebûl bikin qebûl nekin. Rojhilata Navîn de cephe Kurda diyar e. Rojhilata Navîn de dostê me Îsraîl e. Dostê me Siûdî Erebîstan e, sebebê wî çi dibe bila bibe. Ji ber berjewendiya wî Îranê re ye yan bi Tirkiye re ye xem nake. Her dewlet berjewendiya xwe digere. Heta Lenîn jî berjewendiya xwe digeriya. Urdun ne dijê me ye. Misir ne dijê me ye. Hine welatên Kendavê ne dijê me ne. Li dinyayê de tu dewlet nayê ji te re nabêje here serxebûnê îlan bike. Kurdistanê gava serxebûna xwe îlan kir. Hate gihaşte vê merhaleyê. Hingî em ê bibînin dinyayê de kîjan dewlet wê hebûna Kurdistanê qebûl bike, kîjan qebûl neke. Ji ber ku mesela Yugoslavya pêş çavê me de ye, mesela Kosova pêş çavê me de ye. Îca ji bona wê ya muhim çi ye xwişka delal? Ya herî muhim çi ye? Em Kurd nav mala xwe de yek bin, bawer bike Dinya alem dijî Kurdistanê jî be nikare serxwebûna Kurdistanê bide sekinandin. Bê talihiya Kurda gava em bêjin mezinê me gotina ger me hebûya îtîfaqek. Tu zanî şiîrekî us. Ev şîir Ehmedê Xanî ne. Bravo. Melaneta ku li ser miletê Kurd bi misilman, bi yezîdî, bi şafî, bi elewî, bi soran, bi kelhor, bi goran, zaza, kurmanc ferq nake. Heye em dikarin her tiştî bikin lê em nikarin bi hevdû re yekîtiya xwe pêk bînin. Dinyayê de miletekî nîne weke miletê Kurd şerkar be. Dinya qebûl kiriye ku însanê Kurd şereflî ye, merd e, şerkar e, şêrvan e. Gava tê mesele hevdûgirtin û yekîtiyê de tarîxiyan qelsiya me heye. Divê em vê carê îspat bikin ev ya jî em ê bişkênin. Kurd dikarin bi hevdû re bin, Kurd dikarin bibin xwedî dewlet, Kurd di nîvê Rojhilata Navîn de dewleta herî modern, dewletekî demokratîk, pluralîst, sekularîst û li hember tehdîdên dijmin jî mîlîtarîst, dewletekî nimûne dê pêk bînin. Eger ev dewlete pêk hat, reng û rûçikê Rojhilata Navîn tê guhertin. Ji bona wî doza Kurd û Kurdistanê, serxwebûna Kurdistanê ne îşê heneka ye. Ne îşê ew ye ku dewletekî çêbûye, alayekî wî çêbûye, Yekîtiya Mileta de nûnerê wî çêbûye. Serxwebûna Kurdistana Başûr parçeyekî biçûk de jî be, rengê Rojhilata Navîn û dinyayê diguherîne. Pisporekî siyasî yê Rûsyayê nêrînê xwe derbarê referendûmê medya sosyal de nivîsîbû, gelek li min xweş hat. Ew ê nivîsîbû ku ne pêwîst e li benda bertekên pejirandin an nepejirandinê bin, ji ber ku heftê Hezîrana 2017 biryara serxwebûnê hate dayîn, 25 Îlonê jî dê bibe fermî naskirina wê serxwebûnê. Aktorên derve dikarin razî bin an ne razî bin, eger heta tevî hemû endamên mîsyonên dîplomatîk Neteweyên Yekbûyî dibêjin na, temen demê de helwesta gel rayederên Kurdistanê nayê guhertin. Vê helwesta gel û rayederên Kurdistanê nayê guhertin. Dîrok şedeyekek a bi ti caran serxwebûnê di fîncana zêrîn de kes nedane tu kesî. Azadî û serxwebûn bi xwîn hatiye destxistin. Ya dinyayê de aktorê mezin henin. Aktorê mezin Amerîka, Rûsya ne dijî Kurdistanê ne. Ewropa, dewletên Ewropa ne dijî Kurdistanê ne. Rojhilata Navîn de aktorê mezin henin. Ew aktorên mezin Îran e, Tirkiye, Siûdiye, Îsraîl e. Îsraîl û Siûdî ne dijî Kurdistanê ne. Tenê Tirkiye û Îran dijî Kurdistanê ne. Îran û Tirkiye dikarin Kurdistan ava bibe jî dijatiya Kurdistanê bikin. Ji ber çi min got Kurdistanekî çê bibe, ew Kurdistan dê bibe dewletekî modern, nimûne Rojhilata Navîn de, demokratîk, pluralîst, sekularîst we her wiha mîlîtarîst. Ji ber ku heta tehdîdê li ser Kurdistanê hebe, Kurdistan mecbûr e, neçar e bibe dewletekî mîlîtarîst jî, ne ji bo nav xwe, xwe biparêzê der û dora. Îca ez bawer im ev sedsal e, sedsala Kurda ye. Divê her Kurdekî bişixulê, bixebitê û tiştekî bikê ji bo Kurdistanê. Cîranê xwe razî bikê. Dinya divê bi me re bê, dostê xwe razî bikê, cihê karê xwe de ez bêjim ez li Swêd im, ez cîranê xwe razî bikim ku Kurd lazim e bibine dewlet. Raya giştî cîhanê bi me re ye. Ew keçikên me ku li Kobanêyê de berxwedanê kirin, Şingalê de, Mexmûrê de berxwedanê kirin, xetera mezin pûç kirin, xetera DAIŞ'ê, Hicûma DAIŞ'ê pûç kirin, em zanin li pêş DAIŞ'ê kîjan dewlet hebûn. Ew dewletane bi xwe nikaribûn hicûm bikirane, DAIŞ şandin ser Kurda. Dinya alem rûmeta îhtirama Kurda digire. Ji ber ku Kurd, Kurd ji cîranê xwe jî cudatir in. Jinê Ereba binêre, jinê Tirka binêre, jinê Îraniya binêre, rola jinên Kurda binêre. Dinya alem jî dibîne. Rastî jî cih dilşadbûnê ku du partiyên girîng yên Herêma Kurdistanê pdk û YNK ji bo serxwebûnê dest danûstandinan li gel Bexdayê kirin aliyê siyasî yên Kurdistanê û nûnerên welatên cîhanê yên Herêma Kurdistanê kirine. Lê Goran diyar e pozîsya Goran cidî ye. Li gorî agahiyan hefteya borî her du polîtbîroyên partiyê pdk û YNK bi hev re civiyan civînê de ragiyandin Derek aktîvkirina parlamentoyê û serokê niha yê parlamentoyê jî serokatiya yekemîn civînê dibê bike û wezîrên Goranê jî dê vegerin nava kabîneyê ser karên xwe. Lê Tevgera Goranê pêşniyaza pdk û YNKê red kir. Herwiha piştî Tevgera Goranê Komela Îslamî ya Kurdistanê jî wê pêşniyaza pdk û YNKê ya aktîvkirina parlamentoyê red kir. Goran û Komela Îslamî çima partiyên Kurdî di pirsa referendûmê de hev rûnanên? Sebeb Sebeb gelek in, sebebên navxweyî jî hene, sebebên herêmî jî hene. Lê ez naxwazim ta roja talî jî. Tu partiyekî, tu grûpekî bi navekî xirab ew ê sifetekî ew ê bikin ji ber ku mesela serxwebûna Kurdistanê doz û daxwaza wan e jî. Em hêvîdar in siyaseta xwe yê şaş vegerin, kerwana serxwebûna Kurdistanê we bimeşin. Ew ê ku li hember vê kerwanê bisekinê wê tarîxê de nikarê ev rûreşiya xwe bişo jê xilas bibe. Ew tişteke giran e yanî pir evekî giran e. Lê divê em Kurd jî hinekî bêhna xwe fireh bikin. Înşallah ewana jî bêne ser rêya rast. Yanî zêde morala xwe xira nekin. Gava Mustafa Kemal li Enqereyê de Cumhuriyetê îlan kir, Sultanê Osmaniya ku 700 sal bû sultan bû, li Istenbolê de digot ez hikûmet im. Dinyayê de nehatiye dîtin miletekî, xebatekî azadîxwaz û rizgarîxwaz, serxwebûnxwaz bi 100% lihevkirina miletekî pêk hatibe. Tune ye. Kurdistanê de malbatekî, eşîrekî, partiyekî, rêxistinekî hember gava serxwebûnê bimîne, bisekine, israr bike, xetekî xirab e, navekî xirab e, pîs e, rûreşî ye. Ez naxwazim gotinê giran bi kar bînim. Ewa 200 sal zêdetir e ji bo azadî serxwebûnê tê dikoşe. Ez dibêjim ev mîsyon îro li Kurdistana Başûr de li ser pişta hêzên siyasî miletê Kurd e li Kurdistana Başûr de. Pêşengî û lihevanîna vê prosesê jî ser milê Kek Mesûd de ye. Van rojan di malpereke nêzîkî PKK gotarek belav bû bi navê Referendum ya serxwebûnê ye ya jî ji bo desthilatdariya PDK'ê ye. Rikberên Barzanî û PDK'ê dixwazin helwesta serxwebûnê ji Mesûd Barzanî û PDK'ê re bikin minet. Yanî eger helwesta serxwebûnê serokekî din yan partiyeke din elan bikira dê ewan partiyên siyasî vê dîsa çi bikirina mane? Çima serxwebûn ev mal û milkê malbeta Barzanî ye te jî got? Çima ev ne doz û daxwazê miletê Kurd ya sedan salan e kek Abid? Çima serxwebûna Kurdistanê ev daxwazê hemû partiyên Kurdistanê nîne? Lê nêt û armanca van partiyan çi ye gelo? Dema PKK dewletekî serbixwe, yekgirtî, sosyalîst dixwest û ew partiyên gotin otonomî her kesî de digot xaîn. Dema ku rewşa serxwebûna Kurdistanê nebû, PKK digot Kurdistanekî serbixwe, yekgirtî, sosyalîst. Îro kes nizanê PKK çi dixwaze. PKK îro dibêje wetana mişterek yanî netewa mişterek bi Tirkiye re civakek demokratîk. Kes nizane ew çi ye. Lê mesele serxwebûna Kurdistanê de PKK xwe bide kîjan alî jî nikare miletê xwe re bêje dijî serxwebûna Kurdistanê ravestin. PKK şaş dike, PKK xelet dike. Lê beyanê ku ser navê PKK eger em HDP PKK hesab bikin ez hesab nakim lê bin emrê PKK'ê de ye. Helwesta wan ne xirab bû. Helwesta Cemîl Bayik jî ne gor dilê me bû lê ne xirab jî bû. PKK jî zarokê me nin. Ew ne dijminê me nin. PKK rêyekî şaş de ye. PKK divê bibe piştgirê serxwebûna Kurdistanê. PKK divê bin tesîra ew eleqetên ku pêk anîne ji wan bin tesîra wan derkeve. Divê PKK hişyar be. PKK çê nabe potansiyela xwe dijê serxwebûna Kurdistanê bi kar bîne. Ez bawer nakim bi kar bîne jî. Herêmên weke Kerkûk, Xurmetû, Celawla ku di çarçoveyê xala 140 ya destûra bingehîn ya Iraqê de ye, referendum li van cihan wê bê kirin gel û Kerkûk û herêmên din yên derveyê Rêveberiya Herêma Kurdistanê çawa û bi kîjan mekanîzmayê wê beşdarî referendumê bibin. Eger welatiyên li van herêman dijîn bersîvê nedin referendumê, dibe ku ev herêm ji dest biçin. Xeterekî wiha tune ye, ew parçeyên ji destê Kurdistanê hatibû derxistin li gor madde 140 lazim bû referandum bijartin û referandum biba pêk nehat. Fiîlen niha de facto Kurdistanê dane sîstema hilbijartinê li wan bajara li wan qezaya li wan gunda heye. Ew kesên ku bikaribin ray bidin navê wan qeyîdkirî ne. Komîsyona Hilbijartina Kurdistanê û daîreyên nüfûsa Kerkûkê, Şingalê, Şêxanê, Celawle hemû ciheke heta mehleyê biçûk jî gunda jî diyar in wê beşdar jî bikin. Carna em rexne li Hikûmeta Kurdistana Başûr û partiyê wa digirin lê ewa jî mala xwe de nerezayîne xebatekî dikin. Hûna xwe dirijînin. 4 saet nav xebatekî de ne. Yani ne îşekî hesanî ye. Yani Kurdistana Başûr da parastina welatê xwe û avêtina hengava ber bi serxwebûnê ne îşê henek e, ne îşekî basît e, ne karekî basît e. Li Stockholmê rûniştime yê Kurdên milyona Kurd li cihê dîn rûniştine. Lê birayê me nav agir de ne. Beşekî Kurdistana Sûriye mezin jî nav agir de ne. Ewana nav xebatê de ne. Lazim e çiqas rexneyê me li wan hebe jî lazim e em îhtirama wan jî bigirin. Yanî divê em wan biçûk nebînin. Ewana gavekî îşekî pir mezin dikin nav xebatê de. Yanî ew hebin em hene, ew tune bin em nînin. Serxwebûna Kurdistanê bi fikra te çi bandorek ser rewşa ya herêmê û cîhanê dike? Dizanî çi ye? Problema herî mezin a dinyayê aliyê neteweyî de bifikirî problema Kurdistanê ye. Eger problem bê jî ji bo me ne problem e, bo wan problem e. Çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê dihêle ku reng û rûçikê Rojhilata Navîn û dinyayê bê guhertin. Yanî bawer nakim li ser rûyê dinyayê de xebata miletekî, azadiya miletekî, rizgariya miletekî, serxwebûna miletekî yan welatekî weke Kurdistanê bibe xwedî tesîr. Îro li Kurdistana Başûr e, lê parçeyê dî hene, parçeyê mezin Kurdistana Bakur heye, Kurdistana Îranê heye, Kurdistana Sûriye heye, hene parçeyê biçûk li Ermeniya û Corciya hene, Azerbaycanê hene. Em miletekî mezin in, neheqîkî mezin li me hatiye kirin. Kurdistana Başûr dibê bibe hêlîna Kurdan, hêlîna Kurdên hemû cîhanê. Bo Kurdistana Başûr em çi bikin kêm e? Divê em mîna ronahiya çavê xwe biparêzin. Çê nabê Kurdistana Başûr serxebûna Kurdistana Başûr têk herê. Ji bona wê divê her Kurdekî ji bal xwe, ji aliyê xwe ne qasê teqeta xwe, ji teqeta xwe zêdetir bikê. Madî, manevî, propaganda, piştgirî demekî tarîxî ye, demekî çarenûsaz e, yanî qederî ye ji bo miletê Kurd. Kek Abid, tu zanî dost û dijminên Kurdistanê gelek in. Yanî niha pêwendiyên Enqere û Hewlêrê taybetî di warê aborî û bazirganiyê de asteke pir baş daye. Lê demekî berî nakokî li ser Kerkûkê di navbera Herêma Kurdistan û Tirkiyeyê de rû da û van dawiyan jî ragihandina referîndoma serxwebûnê ji nerazîbûna rêederên Tirkiyeyê eşkere kir. Yanî Serokkomarê Tirkiyê û Serokê Giştî yê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan gotibû wekî ewa şaşî ye, gaveke şaş e. Yanî pêvajoya serxwebûnê li Başûrê Kurdistanê, Rojhilata Navîn û cîhanê baldariyeke mezin tê şopandin. Rayedarên Iraqî, Tirkî, Îranî ji her kesî zêdetir ji serxwebûna Kurdistanê ne dilrehet in. Bi nêrîna wan evan dewletan wê çawa bên razîkirin ku Kurdistan dê ji bo wan ne gef be? Mesela helwesta Îran û Tirkiyeyê de, bi taybetî Tirkiyeyê de çîrokekî heye, dibêjin carekî Kurdekî Tirkekî mehkûmê îdamê bûne, wê bêne îdamkirin. Beriya îdamê ji wa dipirsin dibêjin daxwazê we talî çi ye, yanî cara talî û dawî çi dixwazin? Kurd dibêje wela ez dixwazim diya xwe bibînim. Belê belê. Divê baş e. Ê ku cellat dibêjin baş e, tu diya xwe bibînî. Berê xwe dine Tirk dibêjin daxwaza te çi ye? Dibê bila Kurd diya xwe nebîne. Yanî niha em destê xwe bixine nav zêr de jî em çi bikin jî heta heta hebe wê Tirk û Îran dijatiya hebûna Kurd û Kurdistanê bikin. Ne tenê dewletê, hebûna Kurd û Kurdistanê bikin. Lê mixabin Tirka ji bîr dikin ku tarîxê de eger Kurd Alîkariya wan nekiriba, xwezî nekiriban, lê kirin. Ne Tirk Selcuqî dikarîbûn lingê xwe biavêtine Anatoliya, ne Osmanlî dikarîbûn berê xwe bidine Ewropa, ne Mustafa Kemal karîbû dewletekî deynî. Em tarîxa xwe baş zanin. Osmanlî dinyayê de welatekî nîne ku bê şer ketibe. Tenê Kurdistanê de şer nekiriye. Lihevkirinê ketiye Kurdistanê. Piştê ku pişta xwe daye Kurda, Osmanlî bûye împaratoriyet. Piştre Balkan û Ewropa dagîr kiriye, Afrîka Bakur dagîr kiriye. Em tarîxa xwe zanin. Neyse ez naxwazim zêde dirêj bikim. Helwesta Tirkiye Îranê wê her berdewam bin. Ew stranekî dî nizanin. Hêviya cenabê te ya herî mezin çi ye gelo? Hêviya min herî mezin Kurd bigihîjin serxwebûnê, aştî, aramî, dostayetî, însaniyetî li Rojhilata Navîn û dinyayê de serdest bê, hakim bê. Ji vê xweştir tiştek heye? Çavê Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê û yên diyasporayê li serxwebûnê ye kek Abid. Ev roj şikir nêzîk bûye. Em jî Kurdê serenserê ciyanê dibê benda wê mizgîniya xêrê ne. Divê em xebatê bikin. Divê em Lê em gerek xebatê bikin. Her kes ji aliyê xwe de gelek. Divê em weke cihûya xebatê bikin. Ne weke ereba, ne weke tirka, ne weke îraniya. Divê em weke cihûya xebatê bikin. Yek nimûne heye pêşiya me de. Eger em bixwazin bibine dewlet Rojhilata Navîn de, di nîvê Rojhilata Navîn de. Dijminê cuhiya tenê ereb in, dijminê kurda gelektir in, zêdetir in. Divê em ji cuhiya ders werbigirin. Nav xwe de hem mesele çandiniyê de, ziraatê de, îndustriyê de, mesele fînansê de, bankeyê de hem jî mesele eskeriyê de, mîlîtarîzmê de bi her awayî, dîplomasiyê de cihû nimûne ne. Nema bûn bûn dewlet. Em hene em nikarin bibine dewlet. Gelek spas kek Abid ji bo ku te derfet dît û bûyî mêvanî bernamaya Civak û Siyaset. Ez gelekî spasê te dikim û xebatkarê ku li wê derê kar dikin. Gelek spas. Ez jî ser navê xwe û ser navê malpera me piştevaniya Înîsiyatîva Serxwebûna Kurdistanê dikim. Spasiyeke mezin didim we û di kar û xebatên we de serkeftinê dixwazim. Hêvîdar im ku hemû Kurd piştgiriyê bidin referendûma serxwebûnê. Rêz û hurmet ji we re. Em dixwazin hemû Kurd, hemû Kurd piştgiriya gava serxwebûnê bikin. Ew Kurdê ku nekirin jî bila ew jî herin hesabê xwe li cîkî dî de bibînin. Gelek spas. Guhdarên ezîz, mêwanê bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê de teze, berdevkê Înîsiyatîva Serxwebûna Kurdistanê, rojnamevan û siyasetmedar Abid Gurses bû. Birêz Abid Gurses Ji Stokholma paytextê Swêdê ser xeta telefonê bû. Veşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye careke din hefteya tê dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hev bin. Hûn jî radyoguhdarên ezîz ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin nawa xêr û xweşiyê de.